Diktor Îbrahîm Şerefanî ew şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew li Dihokê digel me ye. Diktor dema te baş be. Êdî niha du wezîrên bi bandorên hikûmeta Tirkiyê, Wezîrê Enerjiyê û Wezîrê Derve li Hewlêrê ne. Gel mezina berpirsên Herêma Kurdistanê dicivin, niha civînan dest pê kirine. Tewqîta hatina we û bi hev re hatina van her du wezîran gelo tu ça texmîn dikey? Belê zor spas rêz û silav bo bînerê televizyona 24. Bi rastî ev seredana Wezîrê Derve yê Tirkiye û her wisa Wezîrê Wiza Tirkiye bo Herêma Kurdistanê girîngiyeka yekcar zor a mezin a hey ku demekî de em dizanîn ev e bo mawê çendê ye ku nifta Herêma Kurdistanê hatiye ragirtin di hinardekirina wê. Bi heqîqetekê em sehkeynî ev seredane ji valatiyê ne peyda bûye belku serencamê wê diplomasiyeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybetî ya rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Cenabê Kak Mesrûr Barzanî bûye. Di vî mawê borî de bi şêweyekê berdewam li ser badeka nift û xazê kar kiriye çi li gel dewleta Tirkiya bîtin çi jî li gel Hikûmeta Federalî ya Iraqê bîtin. We bi heqîqet di peywendiyê nîvdewletî de yan peywendiya de bi şêweyekê giştî eger em sehkeynê ku ev peywendiyê tenê çendîn şên berjewendiyên hevpişk li berçav wergirin û berjewendiyê hevpişk bîne pêş ew peywendî baştir werarê dikin û pitir têne pêş. Li vî munteleqê hel destpêka evê kabîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dakokiyeka yekcar zor a mezin li ser vê çendê kir ser du aliyê esasî hem xweşkirin û pêşvebirina peywendiyê Herêma Kurdistanê li ser astê herêmayetî û dîvdewletî ew jî li ser binemayê berjewendiyê hevpişk hem jî asayîkirina peywendiyê Herêma Kurdistanê li gel dewleta Iraqê ew jî li ser binemayê mafê destûrî û çarçovê destûrî. Li ber hindê em sehkeynê evro ke seredana Wezîrê Derve yê Tirkiye hem bo Iraqê hem bo Herêma Kurdistanê di vegerête ve bo wê diplomasiyeta ku ji layê Herêma Kurdistanê ve hatiye peyrewkirin û pêgehê Herêma Kurdistanê pêgehekê giring e hem bo Iraqê hem bo dewleta Tirkiye و ez bawer im ev mecmueka badeka yan komeka badeka et evê seredane de êne behs kirin girîngtirîn ji wan badeka badeka nift û xazê ye. Ji ber hindê jî ev seredane seredaneka zora giring e û demekê guncayî de ye. Bo hindê careka dîtir ke nifta Herêma Kurdistanê bo benderê cîhanî û bo bazarê cîhanî dest pê bikete ve. Belê Diktor, tu dizanî piştî destbikarbûna kabînaniya hikûmeta Tirkiyê, piştî derencamên hilbijartinên 14 Gulanê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê seredana Tirkiyê kir. Digel Serkomarê vî welatî Recep Tayyip Erdogan civiya, helbet digel Wezîrê Derve jî civiya bû. Û niha jî kevşande li Herêma Kurdistanê ye. Kewate gelo, yanî tête pêşbînîkirin ku bi awayekê konkrêtî rêkeftin ser van pirsên esasî bêne kirin. Tu zanî ji bilî pirsa neftoxazê komeke babet û pirsên din yên giring yên henûkeyî navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de hene. Belê. Bi rastî yeke wekî min gotî komeka badekan e. Yekî şu badekê here giring badeka nift û xazê ye. Badeka dî meselen îhtîmala heta hedekê girêdan li gel Iraqê jî hebît badeka avê ye ku badeka avê yekî ji badekê di giring e navbera dewleta Tirkiye û dewleta Iraqê de. Ya dî badeka meselen ya bazirganî ye ya weberhênanê ye ya aborî ye. Di evê badekê de teqrîben pêşdaçûnê têkcar mezinê diheyn we peywendiyê başê diheynê di van her sê biyava de bazirganî, aborî, weberhênan navbeyna Herêma Kurdistanê û Tirkiye de. Ji ber hindê jî eger meselen li evê badekê kar lê bête kirin pitir bo hindê geşê tê de bête kirin we pitir pêş ve biben. Badeka dî ya ku ew jî badekeke geleka giring e, badeka emnî ye ya girêdaye mesela pirsa PKK wicûda PKK çi li devera Iraqê bîte bi şêweyek deverê Iraqê cuda cuda bîte bi şêweyekê giştî çi li Herêma Kurdistanê bîte bi şêweyekê taybetî. Yanî ev her çar badekê henê badekê esasî ne ku kar dê li ser ê kirin. Bes li gorey dîtina min girîngtirîn badek badeka nift û xazê dê bîtin. Badeka dî ya PKK ev e pirseka geleka aloz e. We girêdaye mesela bi kêşa bêjin ya ya rewa ya miletê Kurd Kurdistanê li Tirkiye. We et wextê xwe jî da ez barim cenabê we û xelkê Kurdistanê û xelkê deverê bi şêweyekî giştî çi li Tirkiya bî çi li Iraqê bîtin agedar in li ewan pêngavê hatîne havêtin li ser wextê destpêka bijîn hikûmetê ji layê rêzdar serokê Tirkiya ve hatiye damezrandin Recep Tayyip Erdogan û hewlê wî li gel cenabê Serokê Kurdistanê Rêzdar Mesûd Barzanî ku pêngavê yekcar zorên mezin di wî mecalî de hatine havêtin ku ev kêşe bi şêweyekî aştiyane bête çareserkirin lê bi mixabinî ve heta hedekî ya rawestiyay. Eger careka dî Tirkiye her ev li ser vî vî wekî dibêjin pêşniyarê û vê destpêşxeriya Rêzdar cenabê Serokê Serokê Kurdistanê Pêngav bêne habitin careka dî Tirkiye bi awayekî aştiyane ev kêşe li Tirkiye bête çareserkirin dê tiştekê baş bîtin. Bes dîsanek ez tekîdê dikeme ve ku ev seredane we gurove jî bo vê çendê. Meselen Hakan Fidan seredana xwe de bo Iraqê tekîd li ser badeka nift û gazê kiriye. We dîsanekî li gel qeziya PKK. Lê ev roke seredana cenabê wî bo Herêma Kurdistanê yekser seredana wezîrê wizê bo Herêma Kurdistanê yanî ev xwe bi xwe girovê vê çendê ye ku girîngiyeka yekcar zora mezin dê badeka niftogazê hête dan. Belê kewata doktor ev jî pirsa min bû ya vê gavê ez li cenabê te bikim. Mijara yanî ev tewqîta hevbeş yanî hevdem hatina wezîrê derveyê Tirkiyê û hevdem hatina wezîrê enerjiya Tirkiyê jî ku her du wezîrên herî bi bandor in di nava hikûmeta Tirkiyê de ji bo Hewlêrê. Ev her du wezîre bi hev re civînên wan wê dest pê bikin digel mezina berpirsên Herêma Kurdistanê. Û babet û pirsê herî cidî niha mijara şandina nafta Herêma Kurdistanê ye ku bo dema pênc meha nehatiye ragirtin. Wezîrê nafta Iraqê ji beriya du rojan li Tirkiyê digel wezîrê enerjiya Tirkiyê civiya bû. Kewata ev hemû hevdîtinên bi hevrayî û tewqîta wan ya nêzîkî hevdûyê gelo ev çi dibêje? Çi peyamek e? Rastî yanî ragirtina nifta Herêma Kurdistanê ji layê Iraqê ve ku daweyek li Parîs meselen ref bilind kiribû li ser Herêma Kurd ser Tirkiye û ser hinardekirina nifta Herêma Kurdistanê ev heqîqeteke em sehkeynê li evê dawayê hîç kesekê mifadar nebûye. Ziyaneka yekcar zora mezin a bi Iraqê û aborê Iraqê keftî teqrîben tête texmînkirin heta 400 milyar dolar e. We ziyaneka mezin li Tirkiye jî ye keftî meselen bêbar bûye ji ew ê faydê ku hinardekirina nifta Herêma Kurdistanê. We zêdebarî vê çendê jî em hemî dizanîn yanî ev qeyraneke li Herêma Kurdistanê jî peyda kir wek kartêkirineke nepalber li ser Herêma Kurdistanê jî hebûye. Lê yanî eger em sehkeynê ev e zivirî te ve bo wê çendê ku demekê dirêj e hikûmeta Iraqê Hem ji rûyê hikûmraniyê ve hem ji rûyê kargêrî ve ku neşiyaye dewleta Iraqê bi şêweyekê baş hem hikûmraniyeka baş hem îdareka baş di Iraqê de bikete ve. Lê eger em sehkeynê piştî kabîna taze ya hikûmeta Îttîhadî ya Federalî li serdemê serdestê Sudanî hatiye damezrandin, core înfîtahek, core vekirineyek di van biyava de ya peyda bûy. We hêdî hêdî ya tête pêş. We dîsanekê min li destpêkê jî amaje pê çendê kir diplomasiyeta Herêma Kurdistanê we bi taybetî ya rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi li gel aliyê Tirkiya çi li gel dewleta Iraqê we heta li ser astê herêmayetî û nîvdewletî jî diplomasiyeteka zora serkeftî ye. We şiyaye evî badekê careka dîtirkê bînte nav Ewraqê peywendiyê di nîvdewletî û herêmayetî de we karê li ser tête kirin we ev seredana evroke hem ya serokê derve hem ya serokê wiza Tirkiye bo Herêma Kurdistanê û çavpêkirina wî li gel serokê serokê Herêma Kurdistanê li gel rêzdar serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ekîd ev badekê tenê bi şêweyekê giştî lê ne behs kirin we bi taybetî ya nift û gaza Herêma Kurdistanê we ez bawer im êk ji derencamê wê dê ev bîtin careka dîtir kê nifta Herêma Kurdistanê biçîte benderê cîhanî û berev bazarê cîhanî ve biçîtin. We ev dê kartêkirineka palber li ser aborê Kurdistanê û ya Iraqê bi şêweyekê giştî û heta li ser rewşa aborî û ya darayiya Tirkiya jî dê hebîtin. Belê doktor, yanî ev hikûmeta niha ya Iraqê ya Mihemed Şîah Sudanî tu zanî jî ki derencamên hilbijartinê û nêzî salekê derbas bûn ev hikûmete niha te pêkînan derencam li Pîrman bêguman ev girêka ku re hate vekirin ev hikûmete hate pêkînan. Ev hikûmete ser bernameyekê siyasî li hev têgihiştineke siyasî Hatke damezrandin bernameyê wê heye. Lê ev hikûmete jî weke em dibînîn di waqiî de heqîqeteke haşahelnegirtî heye, ew jî hêdî hêdî paşgez dibe, rêkeftina weke xwe cibecî nake, her roj hecetekê dide Herêma Kurdistanê. Tu zanî jî Herêma Kurdistanê hemû pabendî cibecî kirine lê heta vê gavê jî şayestên darayî weke xwe nahinêrî. Kewata ve jî bêumêdîbûnek nîne gelo ke ev hikûmete jî weke yên berê be, perê wekî berê. Ez zanî. Zanî kak Hekar, ev xwe dewleta Iraqê dewleteka diyar e. Enî hel destpêka damezrandina dewleta Iraqê salê 20 û serdemê Melikê salê 58 piştîngê bîye wekî dibêjin cumhurî û heta teqrîben bîye dewleteka federalî jî backgroundê wê wazih e derheqê Herêma Kurdistanê û xelkê Kurdistanê de û ew tawanê derheqê Kurdistanê de kirî diyar in. Piştî 2000 û wekî dibêjin sêyê û pêncê destûrê Iraqê hatiye danan, Tehewuleka mezin di Iraqê de peyda bû. Lê mixabinî ve dîsanekê hikûmetê tu êk li dîfêkê paşgez bûn li destûrî û ew vezîlekî hate kirin li destûrî ku destûr wek ku heyî wek ku xwe neyête cêbecêkirin. Lê di evê kabînê de dîsanekê ez tekîdê lê dikeme ve înfîtaheka hey we lê zivirîneka hey careka dî bo binodê destûrî û destûr wekî xwe bête cêbecêkirin we bi rastî jî dewrê Mihemed Şiya Sûdanî di evan peywendiya de û razvekirina bêjin rêrewa siyasî di Iraqê de û zivirîn bo destûrî dewrekê berçav e we çendîn îtîfaqiyat li gel Herêma Kurdistanê li gel rêzdar Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di îmza kirîn di evî biyavî de we nexasime çareserkirina ew badekê di hilawîstî weko mesela Nift û xazê ye ku yasa wê derbiçîtin ya federalî mesela madê 140 e mesela pêşmerge ye. Pêngavê baş yê di vêrê de hatîne havetin. Lê em ji bîr nekein Iraq tenha Sûdanî nîne, Mihemed Şîa Sûdanî nîne, teyaratê dî yê di Iraqê de yê teyn. Di perlemanê Iraqê de xelkekî dî yê hey. Ber hindê jî îhtîmal e ne bes bo Herêma Kurdistanê enî çavê wa pê çendê narabin heta hikûmeta federalî ya Sûdanî jî dewrê xwe bibînî di evan milefa û eva badeka de. Lê Di mihsala dûmakê de eger hukimraniyeka baş, hukimraniyeka dirust, hukimraniyeka destûrî li Iraqê neyête peyrewkirin, Iraq dê zerarmenda êkê bîtin. Çimku tehewulatê mezin yê deverê de û devera Rojhilata Naverast de têne kirin. We ev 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 tehewulatê tenê xwe li hîviya hikûmeta Iraqê û Iraqê teyaratê siyasiyê Iraqê nagirîtin. Tehewulat dê çêbin. Ji ber vê çendê li gorey dîtina min eger eva Sûdanî diketin û kabîna Sûdanî diketin bi evî awayî bête pêş mumkin e hem di berjewendiya Iraqê de wekû deverê çiya navîn bî çiya xwariya Iraqê bîtin hem di berjewendiya Herêma Kurdistanê ye û hem jî di berjewendiya Tirkiye de bo çiku ev rûdanê ev rûkel deverê û Iraqê û Rojhilata Naverast têne encamdan pêdivî bi tekamileke eqlîmî ne. We ev tekamula eqlîmî na peyda bîte bi taybetî navbeyna Iraqê û û Tirkiye de bêyî wucuda Herêma Kurdistanê. Wate em şê dibêjîn di Iraqê de du pêgehê zorê bi quwetê diheyn, pêgehê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel pêgehê Hikûmeta Federaliyê. Ev her du pêgehe çend tensîq di navbeyna we de hebîtin. Çend lêktêgehiştin di navbeyna we de hebîtin we berjewendiyê di hevpişk bîne pêş û xîlafa bidene layekî û çareser bikin dê dewrê Iraqê û yê Herêma Kurdistanê li ser astê herêmatî gelek ête pêş we ev e wekî min gotî dê bîte hokarê wê çendê careka dî peywendiyê duqoliyê di Iraqê û Tirkiya jî bi bi şêweyekê rast û dirust bêne pêş û mesleheta yan jî bijît berjewendiya Hem Tirkiye, hem Herêma Kurdistan, hem Iraqê de bi dîmohîk bin. Belê doktor, weke te gotî li deverê velivîneke serbazî, dîplomasî, siyasî heta aborî û guhertina nexşeya wizê jî heye. Êdî em ê bişopînin gelo wê rewş berev kî ve biçe. Spas bo te birêz doktor Îbrahîm Şerefanî Şêwermendê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Duhokê.